Li lansmanê de yanî danasîna albumê de li Îstanbulê bû, roja sêşemê bû. Bêka li wê derê çi bû? Em temaşe bikin. Em temaşe bikin. Dû re em ê li vê derê bin. Ka çi çêbiye, çi ne çêbiye. Beyaz, üç beyaz, üçünü de ye az az. Rojekê li ser tundiya jinan distrîne, rojekê derheqê qirêjiya cîhanê de stranekê çêdike. Pıt pet pıt pet. Hunermendê ku cara ewil bi berxikan re stran got Aydin Aydin vê carê li ser qelewiyê stranek amade kir. Ne tavuklar ne de kaz. Biri un, biri şeker, biri tuz. Üçü de sinsi kurnaz. Ma tenê pıt pet e. Rrr ho ho dengê avê, trafîk canavarı, ser qirêja cigarê, gele gele strana berxika. Ev ne Türkiye'ye de dinyayê de stranê yekemîn in. Wek berpirsekî civakê stranên xwe çêdike û bala her kesî dikişîne. Üçünü de ye az az. Aydin Aydin li Stenbolê danasîna albûma xwe ya nû Üç Beyaz çêkir. Biri şeker. Îsal jî bela serê dinyayê nexweşiya obezîte. Dibêjit şekir re xwe ye ar e bo canê me neyar e. Hindik hindik bixwen obezîtê dûr here. Stranbêj Aydin balê dikişîne ser qelewiyê. Roja însanê xwe axê dûr êxistê, dawetiye derêxistbû nexweşiyan. Em axê dûr ketin. Ber vê çendê jî em dibêjin sê spî şekir re xwe yê ar e, neyarê canê me ye. Em dê hindik hindik bixwen. Bo vê nexweşiyê jî mistenaneyê çêkir kurdî û tirkî. Îro jî kerêjaneyê mezin heye. Îro şavik pir baş e. Aydın Aydın hakikaten yüreği xwe pir baş e. Ve Tim mesaja dida. Her albümke mesaja dida ser. Her ro da çaye vadixin. Her çake em du şakir dikine. Du şakir şer du dahake 20 şakir dike. Em riye 20 şakir dixin. Vücudu me çi bû? Yanî şevekî baş. Dîsa Aydin Aydin li ser sahneye em jî derketin. Dîsa Aydin Aydin îro jî sê tişt hene dibê. Yanî li dinyê Sê tişt heye, ew sê tişt jî nexweş e, yanî hindik bixwin. Gelek stranbêj û hunermendên navdar jî beşdarî danasînê bûn. Bi xwe serê xwe fenomenek e. Çi tiştê dike lê tê. Ji bo hindê jî îşev em nizanin ka ji me re çi surprîz çêkirine ama em hêviyê ne belkî tiştê gelek xweş û ecêb nîşan me de. Şunu söyleyeyim sevgili Aydın Aydın öncelikle albüm lansmanı. Ez albûma nû ya Aydın Aydın pîroz dikim. Kengî albûmekî çêbike li ser pirsgirêkeke civakî disekine. Vê carî jî li ser qelewiyê disekine. Ez gelekî meraq dikim gelo piştê vê dê bi çi mijarê stranê çêbike. Hezkiriniyê wî zehf in, hatine ewna jî ser sera, ser çava. Dê me wekî tiştek wî hiştiye ku hezkirinî wî tênê. Tiştekî ku nehişta kesek ku nedat. Belê. Mêvanên şevê behsa girîngiya hunera Aydın Aydın kir. TRT Kurdî wextek înson cesaret nîkerdên şêr tede qisê bikir, Aydın wextin men tede program viraştin. Ayrıca her meselê memleket çi tewasa, dêrd memleket çi ti, Aydın ayê ser yo Türkî viraşta, yo qisedan do viraştiş. Hem insan olarak sevdiğimiz bir kardeşimiz. Em birayê xwe Aydın Aydın him bi hunera xwe him bi însaniyeta wî gelek diecibînin. Li ser tebîetê stran çêkir, li ser sewalan çêkir. Tiştên ku heta niha tu kesî nekiriye wî çêkir. Di vê stranê de behsa sê tiştên spî dike. Bi rastî fikrên wî gelekî orjînal in. Ez Aydın Aydın pîroz dikim. Yine üç tane beyaz demiş. Hunermendên ku beşdarî bernameyê bûn piştgiriya xwe nîşan operasyona Efrînê dan. Toprak vatandır. Toprak yurttur. Evet. Ji bo balê bikişînin girîngiya welêt li ser dikê ax tehm kirin. Şifa niyetine, şifa niyetine bu nimeti yiyorum.